bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewan. Dem baş bînerên hêja xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk va serbora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê şairê berêz Şukrî Îsmaîl e. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas bê xwe ji mêvandariya we. Mamosta Şukrî berfirehiya qebarê xeyalê bi dîtina te dibî te êk ji mercên dahênanên dev Şukrî Îsmaîl? Xeyal ji esasa ye, yek ji binyatên dahênanê ye. Wekî dî jî mînîtin bo xwendin û zîrekatî û hostakariya wî kesê. Ew ê çi vêca nivîsîn dabit yan her karekê dî dabit? Mamosta dilê min û çavên dilberê di êk name de bûn. Pîremêrek name vekir û xwend. Digel xwendinê dilê wî jî şikest. Ew çi kes in yên wêneyên xwe di helbestên te de dibînin? Her helbestekê komeka kesatiyan e, komeka karakteran e û her wêneyekî jî çend kesatiya pê tê ton. Çend yanî ez hemî gava wextê wênê xwe ava dikem dîfê mesahetê berfirehî ez hez dikem gele tiştê de bîn. Bo nimûne ev wêne te amaje pê day. Yanî di vî wêneyê jî de Gelek kesatî tê de ne. Ew kes jî dibîtin ceveng tê de hebîtin. Yanî pîremêrek, dilberek, şoreşek, îhtimal e di bin wan kesa jî hindek tiştê dî tê de bin. Yanî ev wêneyên te gotî wek ziman mirov bixwînîtin yan jî Ruxsarê wê bibînîtin, mirov dibêjtin behsê pîremêrekê ye, mirov dibêjît behsê dilberekê ye, bes pişt wê rê re bîtin hinek tiştê dî hebîtin. Belê. Prosa şi'rî li dev cenabê te, vegêrana waqi'î ye yan jî vedîtina aqar û asoyên nû ne? Bît mirov neşêtin destnîşan ketin ka çi tişt e. Ew pitirê bo Rexnegira zivrîtin. Bes çi cara min xwe nedîtiye min xwe çarçove kirî yanî tenê di layenekî de. Ez hemî gava pêkola dikem neyê çarçove kirî yanî yê giştgîr bim. Çi waqe bîtin çi xeyal bîtin hemî tiştî ez têkelî yek kem di helbestê de. Yanî tu heta çi radê azadî tu di helbesta xwe de bezîn? Ez ya azad im. Yanî çi cara min nedîtiye jî tiştek bîte yanî rêgir an jî newêriyabim, ciret nekiribim azadane tiştekî tê de nebêjim. Yê min viyay ez înime ziman. Yê min e viyay jî ne ku ew e ku mesele azadî bîtin ez min ew çarçove azadiyê nebîtin. Mamoste tu û rexnegirên edebî hûn çawa pêk dikin? Pisyar ew e heta çi rade me rexnegirê edebî heye. He, yanî gomanê de ye ka bi şêweyekî berfireh me rexnegirê edebî heye an ne heta ku em vê bikin yan jî vê nekin. Wextê tiştek hebûnê jî de nebît mirov neşêtin îhtimale behs jê biketin. Me rexnegir hene, baş hene bes şêweyekî berfireh ez neşêm bêjim ku Rexnegirê edebî hindê min şebîtin ku mirov vêk neketin an jî mirov vêk ketin. Yanî em çend bêjin me qeyrana rexnê jî heye? Nabêjim qeyran bes heta hedekê mezin yanî Ya kêm e. Gelek zor jî kêm e. Belê. Be. Mamosta eger em biçin bê medaneka şerî êk hate çi bo me îna ya. Esmanî xwe bejna çiyayî vehlawîstibû. Pêleka bay nebû li singê vê havîna hemî agir bidet. Tiveng ya bi milê şerî vebû. Mal bi mal, kolan bi kolan geriya û serê xwe tejand. Aştiyê jî pirtûka kerbê vekiribû, rêz bi rêz dixwend. Şerî û aştiyê pişt şifşên zîndanekê yek dît. Xwe têk werkir û maçên xwînelû ji lêva dane hev. Hûsa şer hat û her cihê pê xwe lê danayî kire wêranî û ref. Dema şer hatî, ew mahîna ji eşqê barkirî di ban barê xwe ve keft û êdî çi misafir li ser rêyên vî bajêrî nehatin xwar. Ronahiyên wan guleyên bi şev di ber yek re derbas dibûn yan yên li dîf êk de dibezîn dibûne ciwantirîn keval û dirindetirîn kujekên har. Şerî destên xwe yên penceşêr bû sîngê masiyên vî rîbarî înan jiyan kire mirovekê têntîkirî û li nav cadeyeka qerebalix de feqand. Dema şer hatî saza vî sazvanî têlên xwe qetandin û gewriya xwe tijî xwîn kir û her bêdeng ma. Ew kiça eniya xwe bû du lêva hêlayî guleyekê maçî kir, hemî pertûka nihêniyên xwe veşartin û hemî darên kesê derbûn û xwe gorî wê axê dikir ya wînan jiyanê. Ew axa çend sal e li xurbetê jî mayî çaverêyî sîbera bazên bilind dikir. Şerî, çek da destê hunermendan, qelemê helbestvana şikand, deng bi birîndarî ê xiste nav destên bayî, zarokên rencber, destvala zivrandin nêv malên wêrankirî. Berê zengîn û desthilatdara da bajêrên aram, yê bê desthilata jî da mala xaleta cehenem. Balaxanên bilindên vêrê bi ser xaniyên nizmên hejara dayînane xwar. Pên şervanên azadiyê pusilan da rizandin û ewrên li erdî çêbûyn esman bi rengên tarî reng kir. Şerê şerî derê hemî meyxaneya girt, lê hemî rê û kolan sergerdan kirin, hemî mirov bi sergerdanî belave kirin. Mezintirîn mal kire di biçûktirîn çanta de, ew çanta jî bi milê xurtekê mandî ve li salgehekê hat girtin. Şerî li vêrê, şer li vêrê her şer e. Ew ya sînga simit û agirî berdete xwînê, rêya digirît û parçên laşa fêr diket firînê, axê sor diket û laşên tîviya fêr diket ginê. Hêviya wê çendê şer nebînin. Spas. Mamosta Şukrî, çi di jiyanê de bêhtir te mijîl diket û te diazirînît? Wekî şair. Her şer in. Şer te mijîl dike. Şer in. Ev diyardeyên mirovatiyê ve girêdan. Yanî mirov in xweş dikin, mirov in jiyanê nexweş dikin, mirov in hejêkirinê dikin, mirov in kuştinê dikin. Yanî her mirov e. Belê. Dûratiya di navbera me û subehê de pêngavek e. Dûratiya di navbera me û subehê de silavek e. Dûratiya di navbera me û subehê de darhijîrek e. Mamosta teban eve perçek hozanek bû ya cenabê te. Bû domahîkên şi'rê te yê seyr û vekirîne. Spas bo dîtina te bes enî wextê mirov helbestên nivêsîtin mirov pêkolê diketin wî tiştî bide tev xelkekê. He vîca çend wêneyê kîr bîtin ez hemî gava dibêjim pêtivî zimanekê vekiriye pêtivî zimanekê sivik e tu Wî wêneyê kîr wan wan koplê şerî bi hev xelkê. Ez hemî gava dîmahiyê helbestan jî da pêkolê dikem wênek bîtin çendê kîr bît hindê sivik bîtin. Bo wergirî da bi sanehî tirê bîtin. Yanî ji ber ku me cûrê tu wergira hene. Wergirê hey zewqê hey du saeta hizira xwe tê de biketin heta ku zanî te ve çi ye. Yê hey jî Ew zewqe nîne, yanî seh ketê. Şiya wergirî dê wergirî. Ew wergir jî bo wî ne xem e. Îca ez her dibêjim ew baş e mirov şê tiştî pitirê bigehînîtin xwendevanê. Yanî ev e ne corekî mijawiyet ye. Dibêjime te, kîratiya xwe de bît yê mijewî bîtin. Bes wek zimanî de. Çên bêjin ew kirasê ser ve ew mijewiye yanî bi zimanî tête vekirin bîta sayî wergir jê şêtin. Sanehî wergirîtin, sivikî wergirîtin. Belê. Belê. Eger em behsê flaşekî lê bidin, vegerin destpêkên te yê şiirî. Destpêkên tu te şiir nivîsayî. Kengê bû, çawa bû? Destpêkê min ê helbestê destpêkê 2000 bû. Şim bêjim jiyekê biçik de bûm ê sinêleyê de. Bes wî demî de her helbest gel min be mezin bû bes her ya li gel min bû. Heta ku salê 2008 de 2007 me komela helbestê dana li Duhokê. Ji bilî guhorînek bû bo min wek kesatiyek, ez şêm bêjim guhorînek bû da komela Siyagin di ser edebiyatê li devera Behdînan. Ber ku piştî ev komela hatiye danan, çendîn bizavê dî, çendîn xurtên dî hatine nav biya vê edebiyatê de. Her wisa çendîn çalakiyê dî hatine kirin, helbest bi şêwazekê dî çût serê xelkê de. Me vî savalê cuda kirin, me berîkaneyê helbestê danan, me bernameyê cuda danan ser helbestê. Her wisa me govarek jî dertêxist, govara helbest lê mixabin nûke ku rastî ji ber qeyranên darayî hêviye ku ev kar tê kirinên biya vê rewşenbîrî bûn van qeyrana da ku gelek kar tê kirin li biya vê edebî bûn, rewşenbîrî bûn, şênbêjîn Govarên baş, rojnamên baş hatine dayxistin wek rojnamewar, govara helbest û gelekî dî ku xizmet kir. Eh, ez çim bêjim wek bo min 2007 hir ve yanî piştî damana belê belê. Ez çim bêjim rast e berîngî min nivîsa bes ew destpêkek bû. Belê. Gelek caran yanî şair tu dibînît yan tu seh key eger tu gel axaftinê dike tu bêjit ez yê mueceb bûm yan filan şairê biyanî yan jî kurd serencam kêşa. Tu wek şair çi şairê kurd yan jî biyanî destpêkên te gencatiyê de serenca te kêşa bû? Rast e. Tiştê destpêkê mirovî wergirtî yanî heta ku îhtimala dîmahiya emrê mirovî jî her gel mirovî dimîne. Destpêka min mamosta me ya Teyib bû ku ez zor pê dabar bûm. Ebdurehman Mizîrî bû. Her wisa mamosta ku yekem kes min şeira wî xwendî mamosta Saadullah Del bo Xwedê jê razî ku nûke jiyanê de nemaye ew jî yek ji şehîdên Kurdistanê ye. Ew destpêkên min bûn heta nûke jî Seydeya maye li gel min maye yanî her serê min daye nûke çendîn xameyê dî hatîne ku pê daxbar im gelekê dîtirê jî bes hemî gava min Ew çende li ber çav wergirtiye ku daxbariya min bi kesekî kartêkirinê min neketin helbestê de. Ew min li ber çav wergirtiye. Mamosta cenabê te tu wisa dibêjît yanî me gor çêkirin û mirovatî di nav da veşart. Û riyên dûr bi pêlavên diryayê birîn. Carê bê şer serkeftîn. Û carê jî ax ji xwîna me têr nedibû. Bi rastî şehra te wextê min xwandî gelek helbest û ew. Min dît wekî ava sîlavekî Ji naxê çiyayan dihête xwar. Tu hêza û hêza xwe ya şi'rî û za xwe ya şi'rî ji kî re dînî? Bî ter ew sîlave bin, ew sirûşte bî te yê Kurdistanê. Bes her bêjime te jî yanî ev diyardê mirovatiyê ve girêdayî ew hêzê dene min. Yanî mirov e. Bo nimûne mirin û jiyan, şer û aştî, ev meselên mirovatî, viyan hemî yanî hemî mirovatiyê ve girêdayîne babetên namirin her sax in. Wekî dî jî ew jîngeha ez tê de derbas bim yanî ew jîngeha tê de diborim meşa xwe dikem ew jîngeh gelek kar têkinê min diketin û ew e wê zixtê li min diket ku binivîsim an jî nenivîsim. Mamosta em biçin bêhnvedaneka şi'riya dîtir û em dê berdewam bikin. Li bîra te ye me bi germatiya lîliyên tivengên xwe digot eşq û bi tehlatiya her xemekê digot eşq, bi xurtînî û helatina her rojekanî digot eşq. Hingê wan evraziyan jî bi hengehenga hespên westiyayî digot eşq. Wî siwarê dengbêj jî qêr dikire strana xwe û bi her peyveka wê digot eşq. Ew rêncberê ji wê ve jî dihat yê zana bû lew xwehdana eniya xwe digot eşq. Ma me nedigot hebûn û nebûn li dev xwedayî eşq e. Pariyê nanî li dev hejaran eşq e. Pisyareka bê bersiv jî li dev zanayekî her eşq e. Û li bîra te ye me bi wan rêyên li ber me digirtî jî digot eşq. Lê niha çima? Lê niha çima hemî rê li ber me vekirî ne û çi eşq di navbera min û te de nîne? Bel. Mamosta Şukrî, di serbora te ya şi'rî de mendehûşî, heybetî, vedîtin, Di zimanê şairê de tu çawa pê va mijîl dibît? Tiştê rojane li gel mirovî jîtin mirov neşet xwe jê xilas ketin. Yanî wekî te gotî heybetî gelek tiştê heyî mirovî heybetî diketin, gelek tiştê heyî mirovî têhnî diketin, gelek tiştê heyî mirovî têşînîtin, mirovî keyfxweş diketin. Ev tişte yanî mirov neşid xwe jê xilas ket rojane de ez jî wekî her tokekê civakî yanî rojane dikevime ber van tehlatiya ber van xweşiya nexweşiya û em rêya xwe didomînîn. Şiir û şairan bi dîtina te çi qedir û rolek heye No kelvêrê di va kewdan û barûdoxan de. Mexseda te li menteqa me li devera e. Şêm bêjim rolê xwe hindek kes şiyayne rolekê baş bibînin. Weke dîbêt me, şairêt me, şehrê şerê şiyaye yanî rolekî bibînî tu xelkek pê ve bête girêdan. Û Şiyayne gelek ji wanan kar tê kirin neka mezin li xelkê bikin gihine guhê xelkê wek mamosta me yet me gotî mamosta Ebdurehman Mizîrî ku mamosta Mihsin Qoçan mamosta Şeban Silêman yanî şiyayne gelekê dî nav gelek in bes beramber wê çendê jî yanî me Heye şên bêjîn helbest bi xeletî dene xelkê. Yanî rolekê ne baş digerin. Xelkî dixapînin. Yanî hindek tiştê gelekê bêserober ne helbest e ne pexşan e ne zanin çi dinivîsin. Te dît kire klîpek, kire CDyek, kire pertokek da xelkê. Xelk jî wextê ne şehreza bît edebiyatê de dibîjtin ev e şe'r e, ev e edebiyat e, ev e tiştê baş e. Yanî xelkê me jî ji ber ku hemî gava neşêtin tiştê baş û xirab jê cida ketin. Vêca ji ber ev alavê teknolojiyayê jî ku ev peyda bûn, yanî rê xweş kiriye ku hindek Xelkê wekî xapandinekê li xelkê bikin, hindek jî rêya xwe rast girtiye û tiştê baş dene ev xelkê. Ji ber hindê ez bêjim yanî tebûyîna bandora xwe li ser xelkê heye, xelk jî çavekê bilind seh dike tê temaşe dike. Lê heyne jî bêjim edebiyata kurdî şêla ye. Yanî ev tişte bît normal bî jî tevî civaka de hebîtin. Bes vêtin me ew rexnegir peyda bibîtin. Tiştê baş û tiştê xirab jê cuda ketin. Bêj te reşî reş û bêj te spî spî. Ev e jî yanî mînitin ku pitirê rexnegir bên dewrê xwe bibînin mamostayê zanîngehê û heta dînohiyê. Belê. Mamosta bo Aflaton taban dibêjît şi'r û şaira Aflaton bo şi'r û şair ji komara xwe dîr kirîne dîtina te. Ji ber çi egerê hebîtin ku dîr kiribin ew tişteke bi wî ve girêdayî ye. Eger em isqat bikin ser vî waqeyê. Eger em wê wê boçûnê isqat bikin noke yanî em ser vî waqeyê isqat bikin tu çawa dibînî? Tu zanî ku bêjin fitirê bi atifî ve girêdayne, hest û soza ve girêdayne. Manê hest û soz û atîfe jî beşek in ji mirovê. Yanî her gava mirov şiya xwe jê xilas ketin temam e bila şerê jî hingê nebît û nenivîsîtin. Em mecbûr în nuke em ê siyaseta xwe dikeyn, em ê hest û soza tê de bi kar tînîn. Baş bît xirab bît yê tê de mirov mirov e yanî tiştekî fitrî ye li gel mirovî. Em ê xwendinê dikeyn gelek cara hest û sozê tê de. Yanî tu neşê çi biyavê jiyanê van hesta xilas bikey. Ji ber hindê jî Ew bû çûna wî gel nike bi guncîtin ne guncîtin tiştekê weş mibe hest û sos bi fitrînet mirovî de û mirov neşitin xwe jê xilas ketin. Mamosta tu dibêjî xerîbê zarokiya xwe me, xerîb im. Hemî deman berîkêt min ji beran tijî bûn. Lê ji gelek zarokan camirtir bûm. Di vê parçe helbestê de zarokîniya te wekî şirîtekî sînemayî dihête dîtin. Zarokîniya te çawa? Ew helbest min li gel xwe neyne. Eger dama xwînî me di wê helbestê de destpêkê heta dîmahiyê wekî wêne li dî fêneyê min wasif kirîne. Zarokiyek bû yanî tijî xweşî û nexweşî bûn. Ya tijî azar bûye yanî her ew kar tê kirin bûyne ku mirov helbestê binivîsît biçîte nav edebiyatê de. Bêjim hemî dema berîkê me tijî bûn lê ji bera lê bo kuştina balinda bo azarê kesên dî ez camêrtir bûm ji hemî zarokên dî. Yanî wek wek şer de belê me kuştîne bes camêrî pitir pê ve diyar bûye. Belê. Mamosta nûke tu çawa paşeroja şerê dibînî? Paşeroja şerê Her çende yanî hindek gencê nît hatine ser qada şerê yanî roj bi rojê îhtîmale hindek navê nît tên. Rast e. Gencê nî tên û tiştê baş dinivîsin. Tiştê tiştê baş ew e wekî berî xwe nînin. Yanî şanaziya mirovekî di berî xwe bin ku wana xizmeteka mezin a kirî bes şiyane ciyawaziyek hebîtin navbera ev mamostayên berîn û ken nivîsan. Bes hem metirsiyek jî tê ez tê de dibînim ku tu îhtimale helbestê sê kesa çar kesa bixwînî tu bêjî kesek nivîsayne. Ev e jî metirsî ye. Bes her çawa bîtin yaş min be paşerojeka baş bere. Roj dê in tiştê baş û nebaş jê bête cudakirin. Gencê wekî te gotî berkeftî hene ku helbesteka baş nûke dinivîsin û û min bawer e di kesên borîna wextî, di derbasbûna wextî kesên baştir jî hebin û tiştê baştir jî nivîsin. Mamosta em ê careka dî bizivirin parçe hozanekî hekata Ez ê çend parçekê kurt xwînim. Belê. Ez pirtekim ji pirteka pirt pirt. Rojane pirt pirt dibim. Her pirtek bîte pirteka pirt pirtkirî û pirt pirt têkelî pirtên tên belave dibim. Hemî pirtên me pêk ve şinî dibine pirteka pirtikî. Rêkeft. Rêkeftekê jiyan li me guhurî û tiblên min li ser rêya te şîn nekirin. Rêkeftekê ruha te ya rojhelatî bi ruheka sar guhurî. Dengê te berze kir. Rengê te berze kir. Em digel ê girîn biyanî. Rêkeftekê rêya me kire du rê. Ey rêkefta bêdil, were da te fêrî eşkencê bikem, da jehra cidabûnê bi zarê te da kem. Eşq. Min zanîbû tu nabînayî, pakê destê te girt û rêka mala min nîşa te da. Permîçk. Hemî permîçkên vê befrê. Tijî sir û sarman e, permîçkek têne dît. Pelek yê di nava dilê wê de hemî permîçkên dî, hemî befra dî bi germatiya xwe dihelînît. Dîmahî. Ey dîmahiya bi xem li bîra te maye, demekî tu destpêkeka bi keyf bûyî. Gule genim. Bila bû te bibam zeviyeka gule genimî û di zerbûnê de te guliyên min sotiban. Da hîngê zanî ji bo sotina bi destên te jî çendê bi lez im, çendê bi hez im. Wêneyê te di nava keskesorî de nexiş dikir. Car dibûye baran, car jî dibûye jinek ji befrê, car jî dibûye helim, paşî dibûye bihar û keskesor ji dêmê dipeşî. Ez û tiveng. Hemî şevan ez û tivenga xwe serên xwe didanîne ber êk. Car ez strana bo wê dibêjim, car ew. Stranên min hemî hewar û germatiyên tijî sir, yên wê jî hemî gule û agir. Deşt. Demekî gule genim guliyên vê deştê bûn. Demekî gule genim jîn û jiyara vî xelkê bûn. Niha eger bo bîrhatin jî bît, wê guliyeka genimî jî di nava xwe de nehêlaye. Belê. Mamosta tu behsê gulegenimê dikir. Ca ew parçe helbesta dî hate bîra min. Min zevya gulegenimê. Mamê Sofî nesotibû. Belê. Mamê Sofî. Min nedizanî min werzekî jiyê wî yê sotî. Dê bibore Mamê Sofî. Di jiyana xwe de mamosta ya şi'rî ji bilî Mamê Sofî tu lêborînê ji kê dî dixwazî? Ez lêborînê ji her kesî dixwazim ku pêtivî lêborînê bît. Ji hêjayê lêborînê bîtin. Ji Mamê Sofî bît. Ca ew çîroka te û Mamê Sofî ew çi çîrok bû? Ew Rengê xeyal û waqî bîtin. Bîjim wî helbestê de heker bîra min ma bîtin. Min zeviya gule genimê mamê Sofî sotibû. Lê min nezanî min werzekê jiyê wî yê sotî. Dê bibûre mamê Sofî tu wê salê hejar may. Min camêt mizgefta gundî şikandibûn. Lew nifrînên malay kirim şair. Vîca bîtin biçîkatiya xwe da me zevî wek xeyal me da çi waqe da me nasotin. Nej nifrînê malayî ma tu nebike şair. Bîtin bo me welê kiriye. Belê. Belê. Mamosta ez ê dûmahîk pirsyar ji te kem. Belê. Demê me jî berev dûmahîkê çi di rastî. Te gelek zûm biriye li ser subehî. Her di şerê xwe de. Ew çi subehî ye ya di nav ya di naxê te de dilivît û hîşta te bi çavan nedîtiye? Subehî hemî gava gelek ya nêzîk e ku bigehîne subehî lê em nagehînê û em negeştînê. Em pêngava tavê jî nagehîne subehî. Yanî her jiyanê em ê li ber xwe dideyn, em ê jiyan bikîn, em ê xwe bikeyn bo sibahî lê her em nagehîn sibahî. Em ê şerî dikeyn bigehîn sibahî, her em nagehîne sibahî. Yanî nêzîkiya katiya di navbera me û sibahiyê de weke dibêjim darhijîreke jî bi tenê lê her em nagehînê. Def min sibahî ka çenda dîr e hind hind ya nêzîk e yan çenda nêzîk e hinda dîr e. Yanî heta nûke em negihiştîne sibahiya xwe min Yanî ew bawerî nîne jî ku zîka bigehîne sibehiya xwe ji ber hindê jî ez dibêjim ka sibehî çenda nêzîk e li def min bi xwe hinda dîr e jî. Înşallah dê nêzîk bî. Înşallah. Mamosta demê me jî qediya. Eger te peyveka dûmahîkê hebê tu jî kerem. Ez keyfxweş bûm dîwana we. Hêvî keyn mêvanê ruh sivik bîn. Zor zor spas. Zor spas. Bo helbestvanê hêja Şukr Maîl ku tu evro mêvanê me bû te ev wexte bo me terxan kir. Belê bînerê hêja xweş divê divê vê çendê em gehiştin du mehêka vê xelekê heta em û hîn û dîdareke dîtir bimînin şad û bextewar. Çi civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket. Herçî nedî azarê. Diya tivengê bersiva namêt min bide. Vanê şêrê tu napezin pasewanê dar beriyê.